Slav hevalno evar baş hum bixêratin. Li me biborin em 5 deqenekî wisa dereng man ev jî ji ber sedemek teknîkî bû. Hevalno em di rojberê roja çarşem û pênçemê li ser qertafên ravekê sekinin, qertafên ravekê yên binavkirî û qertafên ravekê yên nebinavkirî. Em roja çarşemê li ser qertafên ravekê yên binavkirî û ravekên zincirîn yên binavkirî sekinî bûn. Em roja pênçemê jî saet 8 de em li ser qertafên ravekê yên nebinavkirî û ravekên zincirîn yên nebinavkirî sekinî bûn. Heval qertafên ravekê bi rastî gelekî girîngin, mijareke girîng e ji ber ku têde em zayan de hîn dibin, hejmara wan hîn dibin, yekjimare yan pirjimare em wan hîn dibin, pêwîst e em li ser wan bisekinin. Heval ez vê dixwazim pêşniyarî we bikim ji bo ku em qertafên ravekê fêm bikin yan jî veqetandekên binavkirî û veqetandekên nebinavkirî fêm bikin. Ji kerama xwe bi taybetî wisa saatek du saetên xwe ji bo vê yekê veqetînin. Ji bilê ev qertafên ravekê hevalno ez vê jî pêşniyarî we dikim bikevin lîsteya lîstandinê di wir de qertafên tevangê hene, vîdyoya qertafên tevangê hene. Ji kerema xwe wê jî temaşe bikin. Ji ber ku ev her du mijar qertafên tevangê û qertafên ravekê bi heva girêdayîne. Ji ber ku raveker ditewe û raveber jî qertafan werdigire ji ber vê yekê eleqeya wan zêde zêde bi hev re heye divê hûn her duyan bi hev re temaşe bikin. Na hûn veqetandekan em bêjin temaşe bikin û piştre hûn bibêjin ev navdêr ev tewang ji ku hat ev ji ku em bêjin dema ku navdêr ditewe ev ji ku hat wê demê serê wê tevlihev bibe ji bo serê wê tevlihev nebe divê hûn wan vîdyoyan temaşe bikin. Piştî vê yekê hevalno hevalên ku nû tevlê me dibin ez dixwazim bi bîr bixim em hefteyê 4 rojan çarşem û pênçem şemî û yekşemê em saet 8 de dersan çê dikin hevalno. Me asta duyemîn de dest pê kir em ê ber bi astên jorva herin. Heta em ê hê gelek mijarên ku astên sêyemîn de jî nayên dîtin em ê yek bi yek li ser wan jî bisekinin. Hevalno piştî vê yekê berî ku em derbasî dersê bibin ez dixwazim danasînek pirtûkê bikim. Lê berî ku em danasîna pirtûkê bikin ji kerema xwe hate bîra min weşanê li derdora xwe bela bikin hevalno hevalên din jî tevlê bikin. Yani bi qasî mesela 20 saniye wexta we heye berî ku ez dest bi helbestê bikim û behsa pirtûkê bikim ji kerema xwe hûn jî wisa li derdora xwe par ve bikin weşanê bila hevalên din jî tevlê bibin. Yani tenê em temaşe bikin bi rastî têrê nake divê em hevalê xwe jî tevlê dersan bikin. Hevala helbestkarekî me heye, helbestkarê me birêz kekê Seyfettinê Velekorî. Li ser Facebookê wekî Seyfettin Temel hûn dikarin bi wê re bibin heval helbestên wê bişopînin. Bi rastî gelek helbestên xweş û delal hem klasîk hem wisa nûjen xweş dinivîse. Bi rastî rêzdarekî gelekî hêja ne tenê helbestkar e nava civakê de jî wisa em bibêjin aktivîstekî ji bo karên qenc dixebite. Hewce nake ez behsa wî karî bikim ew ji xwe civak vê yekê dizane hevalno. Ez îro sê heb pirtûk diyarî min kirin kekê Seyfettin. Bi rastî pirtûkên wî gelek hêja ne. Di heb pirtûk îsal derketin Xeribîstan û Biharîstan. Ez hemû pirtûkan nîşan nadim hevalno dibe ku YouTube wisa weşana me qut bike ê bibêje ev reklama dikin lê bi rastî em reklam nakin belê bire ew bimînin ez wan hemûyan em nîşan nadin dibe ku YouTube weşana me qut bike ê bibêje ev reklama pirtûkan dikin lê em reklam nakin hevalno ev ne reklam e ev bi dilê xwe dikin ji ber ku kekê Seyfettin hêja ye. Ez tenê vê nîşan bidim hevalno Xeribîstan ji bo YouTube ewk neke em bêjin weşanê qut neke û şaş fehm neke hûn dizane yani ev kanala ev e YouTube'ê ev e hevalno ji bo pere dixebite yani reklam dike lê em ez reklama niha nakim ev pirtûk em bawayekî xwezayî ji ber ku em ji kekê Seyfettin hez dikin em
ez dixwazim min xwest ez behsa wî ji we re bikim. Çar hev pirtûkên wî derketin evalno kekê Seyfettin ji Mûşeyê niha li Stenbolê dijî û wekî min got çar hev pirtûkên wî hene û di pirtûk îsal derxistin yek Xeribîstan yên ku îsal derxistin yek jî Biharîstan. Ez dixwazim ji pirtûka wî helbestekê bixwînim lê helbest dirêj e ez ê tenê nîvê we bixwînim ji bo em bêjin konsantrasyona me ji bo dersê jî xirab nebe. Hevalê Saîdê jî ji me re yekî bixwîne ez ê jî yekî bixwînim em ê pişt re derbasî dersa xwe bibin. Hûn dizanin heval pirtûkeke min jî heye pirtûkeke min ya helbestan heye navê êş e. Ez zêde behsa wê nekim em wê dayînin aliyekî bila wexta me zêde neçe. Ez ne helbesteke kekê Seyfeddîn bixwînim navê wê Xeribîstan e û helbest piçekî dirêj e lê ez ê nîvê wê bixwînim. Nava dilê min cemhet girt xwîn di temarên min da qerisîn qedûmên min şikestin çokên min ricifîn şev hey diçû tarî dibû bajê baranê dijwartir bû min got hey wax û wax gelo vê şevê dîsa fermana serê me ra bû gelo vê şevê çend stêrkên azadiyê temrîn çend gulên nû bişkiftî hatin çilmisandin çend darbest hatin amadekirin çend hêvî ketin nav qatê kefen çend dilman bê miraz gelo çend gorên nû li goristanê şehîdan zêde bûn. Spas xweş. Tu jî salî ew helbesta ku te hilbijî tu jî dikarî bixwînî. Hevalê Saîdê ji me re helbestekî bixwîne hevalno em bila min jar qet nebe em niha bixwînin û cardan em qet ew nekin. Em helbestê dayînin aliyekî ji bo em konsantrasyonê dersê bibin. Yare min îşev ji boyê te li ser agirê dilê xwe helbest dem kirin. Min çend peyv di nav agirê xwe da dixemiland, dikeland. Di çend stêk dişewitand di nav agirê vî şevê da bi çend roj ji heybê davêt. Bin koçikê vî evînê hêj roj derneketibû di navbeyna her du birîn te da ka were ji vê hesreta demgirtîra. Li ber bêhna biskên te em li xwe têr bikin ji evînê. Kilas bû? Saet xweş mala te ava. Bela piştî helbestan em niha dest bi dersa xwe bikin. Em hemû konsantrasyona xwe niha bidin ser dersê hevalno wekî min got heke pênûs û lênûskên we jî amade bin em dest pê bikin. Hevalno li vê derê sernivîsa me lêkerên ku em ê îro li ser bisekinin jîn hatin û werîne dibe ku ronahî lê dixe hûn nabînin ez zêde giring nîne. Sernivîsa me hevalno rast bikaranîna lêkerên jîn hatin û werînê di sê deman de em ê li ser bisekin hevalno di sê deman de em ê li ser rastnivîsîna rast bikaranîna van bisekinin rast bikaranîn. Hevalno bi taybetî lêkera me ya jînê wekî lêkerekî hevedanî tê bikaranîn ev jî bi bandora ez bawerim Tirkiye ji Tirkî werdigerînin em ê pêşî li ser lêkera jînê bisekinin formên wê çend hev formên wê hene û awayê wê çewt çawê em ê ser wê bisekinin divê em bikar neynin awayê çewt û awayên wê niha rast jî di hev formên wê hene em ê li ser wê bisekinin pişt em ê li ser lêkera hatinê bisekinin ew jî çend hev formên wê hene pişt jî em ê li ser lêkera werînê bisekinin bi rastî lêkereke xweşik e lêkereke ku wisa hemû deman de nayê bikaranîn em bikartînin em yani gelek kes bikartînin lê nizanin ev lêkereke çawa ye em ê ser wê jî bi taybetî bisekinin herî dawî. Hevalno em lêkera jînê da dest pê bikin. Lêkera jînê wekî jîn jî tê zanîn. Mesela ferhengan da wekî jîn jî derbas be lê wekî jîn min vê derê nivîsiye tamam hevalno wekî jîn
وکی جین ام وی داره از نشان ندم تنی وکی جینی ام نشان بدن اولا آوای چوت ها کرد نظام سدام وی که چیه البته سدام وی که یا هر مزن ام بجن نزانینه لیکر ام یا جینی اولا یعنی لیکر که به پاشکرا اینه مرد بجه قیب بکارتیه لی دوی اموی بکاربینن و لیکر که نگه گرگوهیزم لیکر ما این گرگوهیز نه هند زنان برسران هل دادن لیکر جینه برسر هل نادم مثلا زما هم کس چه بکارتینن مثلا دبیجن از جیان دکم تو جیان دکی او جیان دکه ام جیان دکن هن جیان دکن او جیان دکن هوا اف آوا کی چوته و یکی جبنی و جبیر بکن yani براستی جی هکیم دخوازن زمانی خود راست بکن و آوایی از اوسا خیزه که لسر بکن بنویسیم اولا و آوایی بکار نینن او آوات چوته بنیرن اولا پیوا جیان بخود نافدیره مثلا امجی کسی که را دکارم ببیجن جیان امن tamam yani jiyan ben jiyan xoşe yani براستی جی که مروف هاورداره که آماده بکن جنگه که خوش آوا بکن jiyan خوشه بنیرن jiyan خوشه من که نافدر بکارانی اما صد کارم بکار بینیم yani همش کسی که دکارم ببیجن jiyan امن جهازکریین خورم مثلا دکارم ببیجن jiyan امن از جته هز دکم مثلا مروف اوسا جهازکریین خورد کاره ببیجن لی هوانا وکی لیکر دوام وی آوای بکار نینم یعنی از جیان دکم تو جیان دکی او جیان دکی ام وی وارگرین ترکی چاد بد هند زنم از جیان دکم ben yaşamak yapıyorum yani Türkiye'de işte şey satın tu jiyandaki sen yaşamak yapıyorsun değil mi vatay o jiyandaki o yaşamak yapıyor yani şey satın jber ve havalan ve avay jbir bikin ev çevte çev çiye Çevt, şaş. şaş beli çevt havalan Keçkan jiyan hayvanı mı amsta? beli navik keçkan navik korikan هم ین کارکان هم جیک کچکان جیان هی یعنی نوی که خواهش جی براستی اولا اف چوی تمگوت اوی چاخی یا راست شوایم یا راست امنها لیبن هیوان دمانها هیوالنو دمانها از دجیم تو دجی او دجی ام دجین هم دجین او دجین normal em nivîsên xwe de bi vê awayî dinivîsin evalna. Aniha hûn romanan bixwînin, pirtûkan bixwînin, hûn çi dixwînin bixwînin. Zimana me îro yê nivîskî de bi vê awayî tê nivîsîn. Lê hin kes vê awayî jî nizanin. Çawa dikin mesela vê awayî bikardînin. Yek jî evalna binêrin. Ez dijîm. Divir de em hinekî bikevin kurahiya wê. Yani forma li gorî kesan evalna bi vê awayî جبر کو برسر هلنا دای برسر آبیتنه نه گرگویزه لیکره که نه گرگویزه از دجیم دور دا اصلی خدا اوجی هیه yani az dejim hatta az karım muhaj bikeme var mı tamam jba baştır var fهم کردن mesela az dejim nava kevane keda yani az deji yani az dejim leve deri jber ko nay gava koerej zahmet de be yani tipa pergeredene bekelen navber de be az dejiyim ve çaxı neki dijwar be kurdan çekiriye be avay çareser kirne tu dejiyi le kurmanş kurd nabejin tu dejiyi le rastiya de em ligori qaide ve ha benivisin xoda tu dejiyi kurçma ye bikar naynen yani bi avay ligori kesir duyem bi avay bikar naynen او چه دبیجن تو دجی خو یک و داره هیه هوجانا که ام یک دنی داینن جبر وی که بوی فکری وسا دبیجن لی دویم ببیجن تو دجی اول حتی وی درج از باورم پروبلم تنه ای وی درج خو میگوت کرتفا کسان دنیه ما امجی چاره سر کرم در باس او دجی دو او دجی ادور دجی اف هیه وانا نوا گوانه کدم دست لی خود دوی وهابیا او دجیه
çima ew dijiye dema ku em gelemperî ji bo kesê duyem ji bo kesê sêyem êyek ji me re em nedin herin lêker çatên kişandin mesela em bêjin em lêkera jînê na em lêkereke din ew bikin mesela ew diçe ew diçe ew dimeşe ew dike ew dixwîne binêrin kesê sêyem cînavka kesandinê e digire tamam evvel e digire lê li vê derê ji bo ziman dijwar nebe şuna ku em bibêjin ew dijiye em dibêjin ew dijî yani dest lê xwe da li vê derê yek jî heye yani ji bo kesê sêyem ez dibêjim ji bo kesê sêyem dest lê xwe da yek jî li vê derê gerek hebiya ji bo qayde çêbe yani ji bo qayde çêbe ji ber ku em dizanin ku kesê sêyem êyek jimar cînavka kesandinê e digire lê ev çend heb lêkerên din jî hene ew awartene wekî lêkera jînê bi vê awayî hevalino em dinivîsin yani lê divê em vê bizanin ew dijî destê xwe da yê jî gerek hebiya em yêyeke veşartî vir de heye tamam ew dijiye lê em nabêjin ew dijiye ji ber ku hinekî dijwar jî tê kur dibêjin ew dijîn lê aslê xwe da yê jî heye em dijîn hûn dijîn ew dijîn dest lê xwe da jî hevalino vir de in heye yani gerek i jî bihata vê derê ew dijî in çê nabe hinekî dijwar dibe divê tîpa keljandinê ji bihata ew dijîyîn ve çaxê hinekî dijwar dibû îjar rêya herî hêsan bi vê awayê ew dijîn lê divê em bîr nekin dest lê xwe da yek jî di vir de heye yani ev jî veşartî em bêjin in tamam ew dijîn hûn dijîn ew dijîn yani em vê bizanin di vir de yekê veşartî heye ji ber ku tefa kesandinê ya ji bo kesên pirjimar hevalino em hûn ew inê digire yani piranî lêkeran da inê digire lê vir de tenê nehatiye ew jî ji ber ku lêkera jînê bi dengdêriyê qediye ye Mamster rezmanında uha derbaz değil mi? Navaykamanikte yani evet mesela min carekî parvekir min şaş parvekir ev mamoste Mikail Bilbil aynı vî awayî tarîf kir yani ew jî akademisyen ana serokê wexta Mezopotamyayê mamoste Mikail Bilbil jî aynı bi vî awayî dibêje yani mamosteyên din jî zimanzanê me din jî bi vî awayî dibêjin yani aslê xwe da bi vî awayî lê zimanê nivîskî de mesela em nabêjin ez dijîm yan jî ez dijîyim niha nayê gotin belkî demên berê de lêkolînekê berfireh ser were çêkirin belkî wisa jî bûye em yani baş nayê zanîn lê roja me îro de formeke wiha girtiye yani formeke xirab jî nîne mirov pir hêsan dikare bikarbîne ne ez dijîm tu dijî ew dijî em dijîn hûn dijîn ew dijîn Evvel em warin ser dema bê ev çatê bikaranîn ji ber ku me got em ê sê deman da van bikarbînin yani lêkera jînê me got em ê sê deman da bikarbînin gelek dem hene lê sê demên me yên bingehîn hene yek dema niha yek dema bê yek jî dema boriya tê dayî sê heb demên me yên bingehîn hene ez xwazim wê bibêjim min dikarî ev ez vê tenê bibêjim sera derbas bibim wisa çê nabe heval mirov nikare sera derbas bibe divê mirov berfirehî ser bisekine ji bo fêm bike yani tenê demekî min nîşan bide demên din dê çi bibe çê nabe mecbûr gerek em van demên din jî bizanin demên din de çatê bikaranîn dema bê mesela em ça bikartînin ez ê bijîm tu yê bijî ew ê bijî em ê bijîn hûn ê bijîn ew ê bijîn ez niha dema bê çatê avakirin ez behsa wê nakim em ê demên pêş te ser wê bixebitin em ê ji bo dersan çêkin lê ez dixwazim lêkera jînê em ça bikartînin bila ev heşê de bimîne heval ez ê bijîm aynı wekî vê derê divir de yek heye yani divir de aslê xwe da yek heye ez dijîm tamam bila wisa were heşê we ez ê bijîm tu yê bijîyî tamam ev rast e ew ê bijî
ev bijî ye divê vê derê de hebiya ev bijî ye lê ev bijî ye nayê gotin ev bijî ji bo kesê sê em ê bijîn hûn ê bijîn ew ê bijîn vir de jî me got inek heye yani beriya neyê divê hebe ji bo bibe cînavka kesandanê belê em ê bijîn hûn ê bijîn vê derê jî divê inek hebe ew ê bijîn ev jî bivêya we ji bo vê tiştekî dibêje hema lê sayî ji bo dema niha û dema ji bo lêkera jînê Namazı mı tam kir? tamam baş e Havana cip tam kir be hacı. Şireket yaptı ne be? belê hevan pirsên we derheqê lêkera jînê de hebe ji kerema xwe ji me re binivîsin em ê bersivê bidin bila vê derê bimînin ez îcar em werin ser dema boriya têdayî ev lêkera me ya jînê çawa tê bikaranîn hevana em niha li wê binêrin em lêkera jînê di dema boriya têdayî de çawa bikar tînin em ê niha li wê binêrin dema boriya têdayî me li dema niha nihêrî ez vê çewtê jî jê bibim em binivîsin vê derê dema boriya têdayî hevalên ku nizanin dema boriya têdayî çi ye Tirkî de jê re dibêjin görülen geçmiş zaman görülen geçmiş zaman dema boriya têdayî em lêkera jînê dema boriya têdayî de çawa bikaretînin hevalan di hep formên vê hene di hep formên lêkera jînê ji bo dema boriya têdayî hene ew çawa ye mesela em wiha dibin formek wiha ye ez dijîm ez jîm biborin ez dijîm dema niha ye vêya we em bikartînin ez ev forma yekemîn e tamam me vala ez jîm tu jî ew ji bo kesê sêyem jî em jîn hûn jîn ew jîn heval ev formeke ev form jî heye yani ez jîm tu jî ew jî em jîn hûn jîn ew jîn ev forma yekeme tamam ev forma yekeme û pir hindik tê bikaranîn ez jîm herî zêde forma din tê bikaranîn ew form kêjan e ez wisa navberekê bidim forma duyem hevana ez jiyam forma ku herî zêde tê bikaranîn ez jiyam e ez jiyam tu jiyayî ew jiya em jiyan hûn jiyan ew jiyan hevan ev jî forma duyemîn e yani divem van her du forman jî nas bikin ji bo demên pêş hûn nivîsan da dibin yan jî hevanên ku wisa dinivîsin ser sosyal medyayê dibêjin ye ev rast e nizam ev çi ye yani hevan ev her du form jî rast in lê em vê pirsê bikin kêjan form zêde tê bikaranîn kurd kêjan forma zêde bikartînin forma duyem e ez jiyam tu jiyayî ew jiya em jiyan hûn jiyan ew jiyan heke bala welê be ji bo kesê sêyemê pirjimar 1 2 3 jiyan girt ji ber ku pirjimar e ev jî bi vê awayî hevanan ji bo mesela forma yekemîn jî ez jîm tu jîyî ew jî em jîn hûn jîn ew jîn li vê derê jî jîn hat yani ev jî rastiya lêkerê nîşan dide ji bo dema boriya têdayî ji bo lêkera jînê
yani ez vê dibêjim nizanim pirsên hevala ji bo forma duyem heye yani ew heval ji bo Namaste havali besya, saydoloji o nihat selamat şeyine. serçavan hevalê Seyîd belê serçavan êvara wan bixêr be ew jî bixêr hatine. Ben işe xabir girin ezbarım, hacı benivîsim. Berê Dema boriyet edeyim. dema boriya tê dayê. Hevalna pişta em ê li ser kêjan lêkerê me got em ê bisekinin. Hevalna em niha hinekî din jî bikevin nava hûrgiliyên vê yekê. Mesela ev ez jiyam ev ça bû am. Yani me got eslê xwe de hevalna divê divir de viya wê ben nava kevanekê de Tamam ez jiya divê bûye lê wisa dijwar e bilêvkirina wê Kurdan divê wê çareserkirine. Mesela ez jiya yim bûye. Ez jiya yim tu jiya yî divê yani li gorî qaydeyê divê wisa bûye lê hin dem hin em bibêjin wextan qayde derbas nabin. Yani dema ku ziman bixwaze xwe sivik bike hevalna hinek qaydeyan têk dibe. Yani mecbur ji bo ku em bêjin bikare bilêv bike ev hemû zimanan da wisa yani zimanê îngilîzî de jî wisa zimanê almanî de jî wisa bi qasî ku me dîtiye me ser lêkolîn kiriye kişandina lêkerên wan kiriye wisa hevalna yani mesela tu jiya yî li vê derê em bêjin rast derketiye olê ew jiya rayeka lêkera jînê hevalna heke hûn bipirsin ya dema boriya têdayî dihebin. Tamam rayeka lêkera jînê ya dema boriya têdayî dihebin. Yek çi ye? Yek jî ye ya din jî jiya ye. Xuya dike yanna. Hevalna rayeka dema boriya têdayî ya lêkera jînê yek jî ye li gorî vê qaydeyê biçin yek jî jiya ye. Diheb rayekên vê lêkerê hene ev ji rewşeke awarte ye û li ser vê jî em bêjin bi vî awayî şîrove tên kirin bi vî awayî rayeka lêkera jînê ya dema niha jî hevalna ew jî jî ye. Jî. Binêrin hem rayeka lêkera dema boriya têdayî jî ye yan jî jiya ye lê jiya ye jî hem jî dema niha jî ye. Ev jî awarte ye. Yani hemû lêkerên Kurdî bi vî awayî nînin. Mesela lêkerek awarte ye bi vî awayî derdkeve holê. Bila haya we jî hebe. Heke ji we pirsîn rayeka lêkera jînê ya dema niha kêjane hûn ê çi bibêjin? Jî ye. Heke bipirsin rayeka lêkera jînê ya dema boriya têdayî kêjane hem jî ye hem jiya ye. Dihebin. Tamam heval. Normal lêkerên hemû lêker di rayekên wan yên dema boriya têdayî tune. Lê ev lêkerek awarte ye heye. Yani dibe ku çend hem lêkerên me yên din jî hene nayê bîranin yani bi vî awayî ye. Hûn notên xwe bigirin hevalna ez lêkera hatinê binivîsim. Hevalna forma diheb formên lêkera hatinê ya dema niha hene. Diheb formên lêkera hatinê yên dema niha hene. Ew çawa ne em niha ser bisekinin. Dibe ku hûn vê derê not digirin ez ê vê derê binivîsim. Bila cînavkên me cihê xwe de bimînin. Hevalna bila cînavkên me bimînin ji ber ku cînavkên me ji me re pêwîst in bikarbînin. Hevalna cînavkên me ez tu ew em hûn ew cînavkên me yên xwerû. Forma lêkera hatinê em pêşiya yekem bisekin hevalna forma yekem em bibêjin. Mesela ez têm tu tê ew tê tên hûn
tên ew Tê. ew tên ji bo kesê sêyem ê pirjimar 1 2 3 hevalno balaq bidine tên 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 ji ber ku pirjimar e ji bo kesê yekem ez tên hevan ev formeke deformebûyî bûye yani ev formeke deforme bûye em wisa bibêjim forma resen ez ê niha binivîsim lê li gorî vê formê mirov nikare rayeka lêkêra hatine ya dema niha bi dest bixe mesela em ê çawa bi dest bixin yani em ê çawa şîrove bikin ez tên yani em ê wiha bibêjin lêkêra me hatine ka li vê derê qertefa dema niha xuya nake jinevke kesandinê dîsa bi serê xwe maye vê derê li vê derê em bêjin qertefa dema niha T D bûye T wisa şê nabe yani bi vê awayê hevano ravekirin jî dijwar e bi vê awayê jî mirov nikare rayeka lêkêra hatinê bi dest bixe lê em ê çawa bi dest bixin ev formeke deforme bûye û herî zêde ji tê bikaranîn balkêş e binêrin carna mesela tiştên deforme bûyî jî herî zêde tên bikaranîn yani jiyanê de jiyana me de wisa ye carnan tiştên ku em jê hez nekin jî yani li gorî qaydeyê neçe jî herî zêde ew tê bikaranîn yani sistem wisa carna dimeşe ev forma yekem em li forma duyem binêrin ev forma duyem ya lêkêra hatinê wê çaxê em ê rayeka lêkêra hatinê ya dema niha em ê bikarin bi dest bixin binêrin pir hêsan e mesela ez dihêm ez dihêm tu dihêyî ew dihê em dihên hûn dihên ew dihên ez dihêm Mamser dema niha ya rast e. Forma niha ye. Namser namser. Dema beğenîne. bibore ez vê jê bibim ev jî dema niha ye vê derê ez vê jê bibim her du ji dema niha ne dema niha dema niha û ev jî her du ji dema niha ne ev forma yekem e ya lêkêra hatinê ev jî forma duyem e binêrin ez dihêm tu dihêyî ew dihê em dihên hûn dihên ew dihên yani forma rast bi rastî ev e forma ku em bijin zêde nehatî deforme kirin xirab nebiye ev forme li gorî vê formê em dikarin rayeka lêkêra hatinê ya dema niha bi dest bixin mesela em çawa dikarin bi dest bixin di qertefa dema niha me got ne wisa me ya vê derê hevalon ev di eslê xwe de im e yani divê ê jî bikete navberê ez dihê ez dihêyim divê wiha bûye divê wiha bûye ez dihêyim ez de deqeyekê wana ez vê nîşan bidim yani divê wisa bûye divê wiha bûye ez dihêyim gelo Kurdan berê wiha gotine yani ez dihê ez jî çêkin ez dihêyim gelo Kurdan berê vê awayê gotiye yani pişta ev guheriye bûye ez dihêm yani ev jî bi rastî hêjeyê lêkolînê ye ancak mirov da keve zozanan û gundên qedîm wisa bi kal û pîrê me re biaxive ve mirov vê derxe holê mesela tu dihêyî vê derê rast e ev ji bo kesê duyem rast hate kişandin ew dihê vir de jî hevalna ew dihê di eslê xwe de vê derê çi heye ew dihê ye belê ew dihêye ji bo kesê sêyem me çi got ji bo kesê sêyem hevalna qertefa kesandinê e digire yani rastiya xwe de ev e ew dihêye lê roja me îro de ew dihêye kes nabêje dibêje ew dihê nizanim alî başûr bi taybetî vê formê bikartînin pir xweşî bikartînin heta alî
هکاری آن درجه وی فرمی بکارتینن یعنی هنر کردن من دنجی چند باجرین دنجی وی فرمی بکارتینن و حاصل ایوانو از وی وان جیب بلا وی داری سر یازیده تبل هفنه به امرای که وی یا دمان هم چا مگود تب دست خستن من جبو وی اف نمونه داوه از دهم مگود ده قرطاف دمان هم ما جناف که کساندن یعنی دوی ورده هبیه لی تنیه مکودن سدما وی گود دوی داری تنه هی دمینه هوالم و چاخی رای که لیکر هاتنه یا دمان ها هیه هی اف تنه نالبره من هر دو دمان ev heymana yani. Reka lekere hatine ya dema naha heye. İcar em ve bikin dema B hevalno. Yani dema B da jî deheb formen ve hene. Ev jî balkeşe. Yani dema B da jî binêre dema naha da jî deheb form hene. Yek forma de forme bûyî ev forme استیم توتی اوتی فرما رسن یا که خب پرستی سایوید کردن رای که لیکری بدست بخن از دهم تو دهی او دهی ایجار جبود دما بیجی دهب فرم در کتنه هولی بنهرن اوجی بالکیشن امنها لوی بنهرن لوی داره والا از وی جی ببم بل دیسا جناب که نبمینن بل دیسا جناب که نبمینن مثلا forma yekem ji bo dema B lê ez vê jê bibim ez van jî bikim dema B dema B çi ye bi tirkî gelecek zaman dibe ku hevalên ku tevlê bûne dibe ku nizanin ji bo dema B hevalim ev formeke wiha tê bikaranin ez ê wiha bikartînin ez ê bêm wisa dibêjin temam ez ê bêm yani vî awayî tu yê B ew ê B wiha bikartînin dibêjin ez ê bêm tu yê B lê tu yê B çê nabe yani divê em bibêjin tu yê B yî lê zimanê devkî de nabêjin tu yê B yî lê îla em dixwazin vê formê bikar bînin divê em wiha binivîsin tu yê B yî ew ê B em ê bên hûn ê bên ew ê bên ez ê bêm tu yê B ew ê B em ê bên hûn ê bên ew ê bên ev form jî formeke deforme bûye yani lê tê bikaranî divê em vê zêde tercîh nekim lê zimanê devkî de mesela zimanê nivîskî de jî ev form rûniştiye û bikar jî tînin ez ê bêm tu yê B yî ew ê B em ê bên hûn ê bên ew ê bên ji bo forma duyemîn hevalin ez van jê bibim ji bo lêkerê hatinê forma duyemîn diheb formên wê hene divê em van ji bîr nekin ez ê bihêm tu yê bihê yî ew ê bihê tamam hevalin ew ê bihê em ê bihên hûn ê bihên ew ê bihên forma duyem jî bi vî awayî ya lêkere hatinê ji bo dema B kem bipirsin kêjan form rasttir e forma rast ev e lê forma deforme bûyî zêdetir tê bikaranî û hema bêje gelek kes vê forma yekemîn ya deforme bikartînin Mamostê demê navê demê jî dema B ye ew jî deforme bûye ew jî yani divê wiha bûye dema B
dema bihê. Divê dema bihê biya. Dema bihê. Em dema bihê. Hê dem nehatiye û dema bihê. Lê ev ji ber ku ev form zêdetir tê zanin, heta wiha bikin. Bila forma yekem ya deforme bûyî, em heşê hevalan re ji bimîne, belkî cem xwe not kirtine. Dema bê hevalan tam li gor vê formê deforme biye û forma duyem heke me navê demê ew bikire, ew ê ji wiha biye. Dema bihê. Lê êdî dema bê xwe de rûniştiye yani vê derê armanca me neke em navê deman bigarîn hevalan, mesela bila erê ve tevlevî çêne be. Ji xwe ev demên borî rastî tevleviyeke mezin heye gelek navên wan hene mirov dikeve nav dernakeve. Wekî evvelê Saîd got me tenê ji bo nimûne ev jî dema bê ye. Tamam her du jî dema bê ne. Lê forma rast bi rastî ev e yani. Lê forma herî zêde tê bikaranîn jî ev forma. Mirov li vê formê dinêre yani bi destxistina rayeka lêkerê jî dijwar dibe. Lê forma herî zêde yani em bêjin mirov dikare rayeka wê ya dema niha bi dest bixe ev forma. Em dikarin ji bo vê bibêjin. Dema bihê. Ez vê dema bihê jê bibim bikim dema bê hîn serê xwendekaran tevlêv nebiye. Evel ev jî dema bê ye. Her du jî dema bê ne. Malta her du çetin değil mi? Şaşaman şaşninin. Bes deforme bûna wî heye. Rast e. Yani îro hinek tişt deforme dibin. Ser gelek sal jî derbas dibin. Yani çewt be jî ew dî weke rastê qebûl kirin. Mesela Tirkî de jî gelek peyv hene çewtin lê êdî cihê xwe de rûniştiye dikin nakin ew nakin yani. Nayê guhartin. Yani nav civakê de gava tiştek rûdinê guhartina wê bi rastî gelekî dijwar e. Mesela ser meseleya jiyankirin. Mesela dibêjin ez jiyan dikim. Forma wê nizanin ji ber wê. Halbuki mesela pirê sene ez jîm yan jî ez jiyan. Mesela ez di sala hezar û em bibêjin not û pêncan da li Mêrdînê jiyam. Ev qas hêsan. Ez par li Çewlikê jiyam. Yani yan jî em bêjin em vê formê bikarbînin. Ez em bêjin dime berê li Amedê jiyam. Ne, osan nayê gotin helbet. Bi piranî ev çatê gotin mirov biçe li cihekî bi cih bibe mirov dibêje ez li wê derê jiyam. Yani ez çend salan li Fransayê jiyam. Mesela ew çend salan em bêjin li ku derê li Wanê jiya ew. Mesela ew sê salan li Wanê jiya. Em çar salan li Amedê jiyan. Hûn em bêjin pênc salan li Semsûrê jiyan. Yan jî ew em bêjin şeş me bila li ku derê bijîn li Dihokê bijîn. Bila li Urmiyê bijîn. Bila li Mehabadê bijîn. Ne? Yani mirov dikare wisa bikarbîne. Li Silêmaniyê bijîn, li Hewlêrê bijîn. Li Qamişloyê bijîn mesela. Em bêjin Ferhat Merde heft salan li Kobanê jiya. Gavak em bibêjin Ferhat Merde heft salan li Kobanê jiya yani dibe ew. Mesela Ferhat ew şuna Ferhat digire ji ber ku kesê sême. Mesela ew sê salan em bêjin ew heft salan li Kobanê jiya yani jî Ferhat sê salan li Kobanê jiya. Em bêjin Ferhat sê salan li Kobanê jiyan kir şaşe. Ew şaş e. Yani jiyankirin na. Divê em jiyankirinê ji ewa xwe ji bîr bikin ji lîteratûra xwe derxin. Piştî vê hevalna lêkera evê ez vê jê dibim. Dîsa dema boriya têdayê em ê lêkera hatinê niha bikarbînin. Lêkera hatinê ev me got lêkereke ne gergihêze bi reserê hilna de. Yani dema ku em dibêjin ez hatim, tu hatî, ew hat, em hatin, ew hatin têda bi reser tune. Ez hatim, tu hatî, ew hat, em hatin,
Hûn hatin. Hûn hatin. Ew hatin. Evdeman hayvanısta. Evdema boriye têdaye. Dema boriye têdayê. Dema boriye têdayê de ev ker tê ser hemdê xwe. Pirsgirêk dema boriye têdayê de tune ye. Tenê dema niha û dema bê de pirsgirêk heye. Binên gava ku derbasê dema boriye têdayê dibe lêker tê ser hemdê xwe. Binên lêkera me hatine ez vê derê binivîsim li. Lêkera me hatine. Binêrin hatine. Em li gorî kesan dikişînin vî awayî dibe. Yani tê guhartin. Qertafê kesandinê bine em girtiye li vê derê. Î girtiye. Hat tam li gorê xwe ye. Ev li gorî kesê sêyem girtiye. Dîsa in ew hatin. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Yani vê derê tu pirsgirêk tune. Tam li gorî qaydeyê cihê xwe girtiye. Forma lêkera hatine ya dema boriye têdayê. Hekem pirsa rayeka lêkera hatine ya dema boriye têdayê bikin em ê bersivê çi bidin? Evelê Saîd. Rayeka lêkera hatine ya dema boriye têdayê em çap bi dest dixin? Hat. Hema yekçar em balaq didin kesê sêyem hevalû hekem bixwazin rayeka lêkerekê. Yani ne tenê lêkera hatine hemû lêkeran. Hekem bixwazin rayeka wan ya dema boriye têdayê bi dest bixin em yekser tên ser kesê sêyem. Yani ew. Ez na tu ne ew em rayeka lêkera hatine ya dema boriye têdayê bi dest dixin. Ew qas hêsane. Hem bi vê awayî em ê çawa bi dest bixin. Em nikarin li gorî ezê tuyê em bi dest bixin. Helbet em dikarin. Mesela ez hat im. Ve çaxê hat li vê derê heye ev bi xwe jî dibe rayeka lêkera hatine ya dema boriye têdayê. Ema vê derê jî qertafa kesane ye. Yani jî cînavka kesandinê ye. Heke hûn cînavkên kesandinê nizanin çi ye ev kanalê de heye hevalû. Hûn dikarin bikevin lîsteya lîstandinê ya rêzimana kurmancî. Bikevin wê lîsteyê Kürtçe dîl bilgîsî. Wê derê de qertafên kesane yan jî cînavkê kesandinê mijar heye. Hûn dikarin temaşe bikin. Ji bo lêkera hatinê eval tiştekî dibêjin gelo. Belê em nahatin evalû em hatin ku derê em hatin ser lêkera werînê. Lêkera werînê hevalû di dema niha û demên borî de nayê bikaranîn. Bi tenê di dema bê dema niha ya xwestekî û rawaya fermanî de tê bikaranîn. Ev çawa ye mesela hevalû? Binêrin. Hatin dema bê û dema bê de ne te guherandin? Çawa te nivîsandin? Kêjan? Ez hatim. Dema têdayî, dema bê de. Ve kev te nivîsandin? Na. Dema boriye têdayê de lêkera hatinê ez hatim. Tu hatî, ew hat, em hatin, hûn hatin, ew hatin. Dema bê de? Dema bê de ez ê bêm, tu yê bêyî, ew ê bê, em ê bên, hûn ê bên, ew ê bên. Belê. Ev dema bê, ev forma yekem e. Forma duyem jî ev jî dema bê ez ê bihêm. Lê ê em kanê, ê me nenivîsiye ser. Ez ê bihêm, tu yê bihêyî, ew ê bihê, em ê bihên, hûn ê bihên, ew ê bihên. Ev jî dibe dema bê. Lê dema niha de me çi got? Me got ez têm, ne? Ez têm, tu têyî, ew tê, em tên, hûn tên, ew tên. Ji bo forma duyem jî me got ez dihêm, tu dihêyî, ew dihê, em dihên, hûn dihên, ew dihên. Em niha li ser lêkera werînê bisekinin. Lêkera werîn di demên borî qet nayê bikaranîn. Mesela dema bê de tê bikaranîn, yek jî xwestekî dema niha de tê bikaranîn. Em niha lê binêrin çend dema de tê bikaranîn. Niha lêkera me em ê li ser lêkera werînê bisekinin hevalû. Ev lêker pir balkêş e hemû deman de nayê bikaranîn. Mesela ez vê jê bibim.
lekera warînê pêşî em kengê bikartînin ev xwestekî deman ha. Xwestekî deman ha. Yan jî wiha jî tê gotin. Deman ha ya xwestekî. Hemwateya xwestekê çi bû? İstek. Yek jî daxwaz hebû ne? Yek jî daxwaz hebû. Mesela em dikarin bibêjin daxwazî deman ha yan jî xwestekî. Em çima nanivîsin daxwazî? Ji ber ku her du hemwate ne. Daxwazî daxwazî deman ha em lekera warînê li gorî vê rawayê em bikarbînin. Heval ev daxwazî deman ha rawayeke em ê demên pêş de vîdyoyan ser rawayan çêkin. Ev rawayên pêşkerî rawayên xwestekî em ê ser wan çêkin. Lê niha tenê ez dixwazim lekera warînê em çawa bikarbînin. Ez niha dixwazim wê nîşan bidim. Daxwazî deman ha ez werim. Ez werim tu werî ew were em werin hûn werin ew werin. Ev daxwazî deman heye em lekera werînê heta li vê derez binivîsim werîn. Lekera me werîne vê rawayê de em bikartînin. Mesela ev xwestekî ye. Mesela ez werim tu werî. Mesela em çawa bikartînin nav hevokê de ez werim dê baş bibe. Mesela ev xwestekî ye ne? Mamosta mizîdan ev Tirkî bixwînin ama ev vataya wî Tirkî çi ye? Gelirsem Xwestekî? Belê. Tabii mesela ez werim gelirsem. Ev sesa heye Tirkîde. Evet. Sesa. Gelirsen. Ez werim gelirsem. Yani geleyim. Geleyim. Ez werim geleyim. Tu werî gelesin. Ew were gele. Ya tiştek biste derkeve olayım. Rastı yek bir wergera çal çel bez nizanim. Lê Kurdî de bi vî awayî ez werim ev xwestekî ye yani. Ne? Mesela ez jî bi te re werim. Bi te re werim mesela. Ez jî bi te re werim. Tu jî bi min re were. Ew jî mesela bi wê re were. Ev xwestekî ye. Tamam. Yek jî daxwazî deman ha ez vê jê bibim. Ev dema bê de tiştê bikaranîn. Mesela. Ev lekera warînê hevalin lekera warînê hemwateya lekera hatinê ye. Lê bi qasê lekera hatinê em nikarin hemû deman de bikarbînin. Yani ferka van her duyan evin. Lekera warînê hemwateya lekera hatinê ye. Lê hemû deman da nayê bikaranin. Lekera hatinê zêdetir tê bikaranin. Mesela dema bê de ez ê werim. Tu yê werî. Ew ê were. Em ê werin. Ev dema bê ye. Hûn ê werin. Ew ê werin. Mesela balkêşe deman ha da nayê bikaranîn. Yani ji bilî xwestekî ye. Mesela em dibêjin ez têm tu tê ew tê. Mesela em nabêjin ez diwerim tu diwerî ew diwere. Em diwerin hûn diwerin ew diwerin. Gelo Kurdên me berê lekera warînê wisa bikartanîn. Yani pişta deforme bîye. Ev jî hêjeyê lêkolîneke wisa berfireh e. Lê li gorî kasê ku ez qal dikim hevalin aynı vî awayê ya ku ez merak dikim tenê zimanzanê me dikarin lêkolîneke wisa jî bikin. Yani saziyê me. Gelo lekera warînê em bêjin demên berê de
وسا دهاته بکارانین جبو دمان ها از دوارم تو دواری yani وسا گلو دهاته بکارانین ev tane vaki persnişanekiye همش دکارن لزمانزانا بپرسن هوالن لی ev zede idi giring nine ev derbas biye jber ko idi lekere varine c xgertiye em via way bkartinin jbo dema be megot ez everim tu everi ev evere em everin hun everin ev verin hevalna ev leker yani dema borida nayb karanin dema borida nayb bikaran ça nayb bikaranin şunavay em lekere hatine bikartin mesela jbo dema boriya teday yani em nabejin ez verim ne yani jbo dema bori mesela em hava nabejin em nabejin ez verim tu veri em bejin ew veri yani ev form tine yani bivia vay naya gotin jber ve lekera varine demen boda naya bikaranin hevalno kenge te bikaranin yek daxazi deman ha yek shi dema beda te bikaranin yek shi hevalno yek shi ka az vedere dinlisim lekera varine bavay ki dinji te bikaranin hevale Said تذكري بيني براخه lekera varine en avay ki dinji bikartinin me got yek daxazi deman ha yek dema be yek shi em em ravaya fermani ravaya fermani daji jixwe cinav tinene ferman li kesê duyem ên pirjmer û kesên sêyem ên pirjmer tê kirin mesela em çi dibêjin were ne were yek jimar werin demek em fermanê fermanê li gelek kesan bikin em dibêjin werin ev jî pirjimar dema me ça bû gelo dema me çi rewşê de ye hindek me em ê biqedînin hevalna rawaya fermanî da lekera werînê tê bikaranîn me got yek dema bê da tê bikaranîn yek jî daxwazî dema niha da tê bikaranîn ferman em ça dibêjin em dibêjin were ji bo kesê em bijin yek jimar ji bo kesên pirjimar em dibêjin werin em vî awayî bikartînin ez biwerim tiştekî ku em zêde bibêjin tune heval pirsan dikin yan na pirsên hevalan pirsên hevalan tune be baş hevalna hûn jî miqatê xwe bin li xwe miqate bin em sibê dîsa bihevrane sibê saet 8 da em dîsa li vê derîne dersên me dê berdewam bikin ji kerema xwe weşanê ji li derdora parve bikin hevalan vîdyoyan parve bikin ji bo hevalên de jî bikarin feydê jê bistînin hevalê Saîd tiştek dibêjî Namaste gelek spas ez spas dikim Slavên hevalê Saîd ji xwe dengê tê ve bimînin dixwaşiyê de hevalna êvar baş li xwe miqate bin